ژیاننامه هەلبەزوانێ مەزن مەولەوی ناوێوی عەبدوڕەحیمێ کوڕێ مەلا سەعیدیە و نازناوێوی مەعدوومە و بە مەولەوی ناودارە. bi şeş baban digehîte mela Ebû Bekrê Musannîf xudanê kitêba El-Wuduh û ji binemala Pîr Xidrê Şahû ye. Li sala 1806 Zayînî li gundê ya Qişlax ser bi devera Tawegûz hatiye dunyayê. Li berahiyê li nikbabê xwe xwandiye. Paşî bo xwandinê çûye Merîwan û Çûrûnenew, Sinew, Banew, Silêmaniyê û Helepçe. Bû cara duê diçîte Sine û li mizgefta Dar el-Îhsan li nik Hacî Mela Ehmedê Nûçî dixwînît. û sala 1841 Zayînî destîriya melayetiyê li wêrê werdigirît û vedgerîte welatê xwe. Paşî bi dîv Şêx Esmanê Tewêle dikevît û terîqeta wî jê werdigirît. Li çûre û bêjawe û biyawêl û paşî li ser şate piştkelha Şimêran Sîrwan dersa dibêjît. Li sala 1882 Zayînî her li ser şate diçîte ber dilûvaniya Xwedê û gorê wî bûye mezarê şeydayên wî û şeirên wî. Girngtirîn berhemên Mewlewî ev ne: êk El-Fadîle 2031 malkên şeira erebî ne, du El-Aqîde el-Merdîye 2452 malkên şeira Kurdî ne, sê El-Fewâih 527 malkên şeira Farsî ne, çar dîwana Mewlewî ku şeirên xwe têda belav kirîne.